Kurdê Êzîdî ez wanî difikirim. Ê me dibêm Kurdê Êzîdî. Êzîdiyatî erqelê dîn e. Êzîdî hene. Mesela dibê na Saddam baş e û heta ana kêfê wan pir ji Saddam re tê. Bes tu kanî tu xwe re bêjî ez Kurd im lê na. Merhaba kardeşlerim, bu röportaj başlamadan önce size kısa bir şeyler söylemek istiyorum. Bu video için gerçekten 2-3 gündür uğraşıyorum. Vallahi billahi montaj yap, 1 saatlik montajı 30 dakika yapmaya çalıştım. Elinizden çıktığı kadar lütfen destek olun. 500 like bu videoya bekliyorum. Çok kişi bana dedi Kürtçe video çek, Kürtçe video çek, Kürtçe video. Onları da kırmak istedim, istemedim. Bu videomu da Kürtçe çektim. Hani kimsenin izlemeyeceğini bile bile ama yani o kardeşlerimi de kırmak istemedim. Lütfen bu videoya destek olun. Çok yoruldum bu video için. Bir önceki videomda sorduğum soruya doğru cevap verenler doğru ya da yanlış ama en azından cevap veren kardeşlerim çıkacak buradan isimleri. Onlara gerçekten çok teşekkür ederim. Yeni videomda, yarın çekeceğim yeni videomda yeni sorular da gelecek. Allah'a emanet olun. Videoyu izleyin arkadaşlar. Sona kadar lütfen. Önemli. Eger ez bimirim serapeki Hilyar eşnebije Sergin so Merhaba hevalê hêja hûn bi xêr û xweşî hatin qenatê birê xwe yê Mihemed. Hîro ez dixwazim gel mîvanê xwe ser dînê Êzîdî şorê bikim. Ji çi hez dikin, çi hez nakin, çend milyon însan in û em bibeşin vîdeoyê xwe. Sualê mişterî ez kî hene ji te bipirsim e. Belê, kerem ka. Li dinyayê çend milyon Êzîdî hene teqrîben û pirî xwe li kur îş dibin? Belê, belê saet xweş bo pirsa te. Li dinyayê, li cihanê em derdora milyon jimara wan gihê derdora milyonê. Hebikî kêm zêde belkî hebin lê dora milyonek niha hene. Piranîna wan ji xwe li cihê me li Şingal, Başûra Kurdistanê, li Iraqê mîne. Wer ji ber va meselê bûyerê ku bûyî li ser mesela DAIŞ û fermana niha di 2004 gelek gelek miletê me Şingalê jî niha li Almanya, Almanya karê bêje bûye dewleta wan, bûye xaniyê wan, cihê wan. Almanya derdora 200,000 Êzîdî niha li wê derê. Gelek ji wan, gelek ji wan li hemişter gotî bûyera 2014 sê meha heşta fermana Şingalê hat li hê taliya hezar û neh sed û heştê ya û ya nota, ya not. Gelek, gelek Êzîdiyên me yê Bakurê jî yê Tirkiyê ew jî koçber bûn, ew jî ji ber her du meselê olî, him mesela olî yanî ji ber ku Êzîdî bûn û him jî ji ber mesela siyasî yanî polîtîka li Tirkiyê, neqaba Tirkiyê û Kurdan dewam kê em jî îro di neqabê de ev her du, her du ji ber her du mesela êdî ew jî hatin niha hejmarka wan a pir jî li dewletê Sovyetê yê berê lay yê Rusya, George li Ermenistanê gelek hene Êzîdî û xwe li Tirkiyê xwe cihê bû niha jê tê Tirkiyê xwe berê piştî sê salî, piştî 40 salî dora 50,000 Êzîdî hebûn. Niha bû 200 şexs ma belkî bir ra jî yanî zêdetir wê de vala bû. Gundê me, herdê me, warê me, hemû tişt me wilo li wê derê hişt û hêla em baz koçber bûn li Ewropa, hin Amerîka, hin hemû deverê dinyayê yanî koçber bûn lê zêdebûna wan êdî li Ewropa, li Almanya cih bû. Ê ez dixwazim vî ji te bipirsim. Niha erdê we yê ana li Bakur heta ana ê wey lê we firot û derketin. Na, na hê Tirkî nizam Tirkî ya bê tapo heta niha hê tapo yanî dokumentê hene yanî ev hetê ser navê dê û bavê me û kalê lê bi rastî tu nikarê tu nikarê tu fêdekê jê bistînê ji ber ku ketiya bin destê miletê li wê de kurmanc bin tirk bin ki bin bin destê wan de yanî tu fêdê jê nakşîne vî sê sal cihê xwe de yanî tu tu fêdê jê nastîn belê Xwedê bira li ser Me berî sê salî me welat ber me got wî miletê xwe derdora xwe him kurmanc bûn him tirk bûn him misilman ji xwe pirebûna zêdebûna wan misilman me got me got hava niha em em çin vêce carkê em em vegerin carkê mesela baştir derkeve ev ev mesela serast bibe em ê dîsa lê vegerin lê bi rastî va sê sal derbas bû her di xwe yê me ya yanî tapokiriya herdê me ya ser navê me ya ser navê bavê me ya. Me ya dewletê qeyd kiriya lê sê salî mixabin tu kes venegera û tu kes kar neanî ev 4-5 sala wilo 3-4 gundiyê me ser xebitin xwazin vegerin xwazin ava avakirina gundiya jî hebikî gund jî hebikî ser bisekinin lê heq yê me ya hê ser navê me Êzidiya ye. بس ew hê kes ino wê derê wa gundiya wê derê ino kes hê dibêje na ev erda min e û ne ê we yê va mesela hê lê na. Berê wela û pirsgiriyê gelek derkevin yanî şer jî derketina şer şerê mezin jî derketina neqaba me û rastî ji te bêjim misilmanê me yê li wê derê gundiyê me yê derdora me yê kurmanc yanî ne dewletê ez divê yek rast bê vê vê nuqtê de Erê. Ne problem ne pirsgiriya bi dewletê re ya problem hebikî bi gundiyê wê der çê bûna abê zemankî dûrdirêj bi çûna û layê gotibê wêje ketin destê me tîşê we pê nema. Yani mahkema bi heskera bi polîsa gelek pêhevçûn jî çê derketin. Lê vê demê aram bûye vê demê layê dizanê problemê me din mezin ana ko pirsyarê ekonomîk yê aboriyê hena ew hewlo hevkî sekiniya lê derkevin yanî problem derkevin. Ez karim vê tiştê bêjim ez jî rastî ji te re bêjim yên min re ferq tune ku Kurd be no Turk be hiç ferq tune. Ez va însanê hanî erdê xelkê xwe xwedî dikin ino ev erdê min e û nizam çi û ino ew zanê jî ew erda ne erdê wî ye xwe li bênamûstî dadixe ez va însanan rastî fêm nakim. Ew na zaten mabêne me xerab dikin. Ew na çi zam em lazim e em Kurd gişkî yek bin didê wa însanê pîs wê hanê xwe ser tiştê wisa tiştê xelkê kanibê bidize didê wan lazim em derkevin. Ez vî tiştî ser vî tiştî wanî difikirim. Saet xweş rast e ev êşkika me kurmanca û Êzidiya yeka ev ev mesela wexta em avê ser bêtifaqî em diştexilin. Di hemû siyasetmedarê me û civaka me û nav rewşenbîrê me û nav civakê komplet avê divê tifaq nav me çêr bê. Nav kurmanc bê Êzidî bê heynî problema. Vêca ha ew problema me ya û êşa me ya ew serbirast navê yanî ew tifaqî çê navê. Wexta ku çê bû ba tî bînê dewletê li Ewropa tî ji xwe li Ewropayê dewletê layê tu bê Benelux layê Balçîka wan û Luxemburg yani yeka di mîneka di tiştê layê İsrail nüfusa wan dora pê 6 milyona dewlet dinya dikarê ji binî ve bin destê wan de ya. Çima? Ber ku tifaqa wan heya destê xwe din hev ne layê me ga başûr dijî bakûra ka bakûr dijî rojhilata yanî yekîtî çê bûba ez bê mesela me Êzidiya jî navê civakê ê serast bûba. Çima ez bêjim piştî fermana 74a Şingalê rabûyî gelek miletê me yê li wê derê bi taybetî yê Iraqê yê Başûrê abê ne Kurd in. Abê Êzidî ne û xelas. Yani divê yek fikrê wan jî fêm bike wexta ku tu zanibe bê çi bi serê wan hat. Dayik û bavê wan û birê wan û xwişk û birayê wan mal û milkê wan heta niha nizam ba guhê 2000 3000 keçikê me pîrekê me na destê wan de na li wa dewletê erebî tên firotin. Wexta vêca li Şingalê bi taybetî wexta ez bêjim 2000 10,000 peşmerge li wê dê hebûn. Dewletka Iraqî li wê derê hebû, eskerê wan hebû. Ev eskerê derdora wê gelek hebûn yanî tenê man tenê man û li ber çavê wan mal û milkê wan hat şewitandin û zarokê wan serê wan hatin jêkirinê û li wa çiyayê Şingalê hatin ji birçîbûnê mirin. Ji ber wê kî hengî wilo qehrik ketiye dilê wan qehrik abê ne Kurdin abê Mêzîdî ne û xelas. Ha ew mesele jî derketiye. Ez bi rastî ji te re bêjim ez kanim vî êşî vî miletî jî fêm bikim 100% bi te re me êşeke mezin dît yanî miletê me Kurdê Êzîdî ez wanî difikirim êm ez dibêm Kurdê Êzîdî çi dibêje em nizam. Ez dibêm miletê me Kurdê Êzîdî pir êş dîtin. Em jî lazim e tişkî ji wan re ino tolerans ew bikin wana tişkî em ji wan fêm bikin şorê wan tişkî bibîsin ne cida em bêjin Kurdekî Êzîdî mesela tiştek got em ne cida bêjin na na waniye hücumê kin û pê ra mişkila çêkin na pêşî giya bibîs. Wî jî wana jî rastî tarîxiyen êşê pir mezin dît. Ez wana jî kanim heya ciyekî fêm bikim yanî. Rast e. Derdê wan gelkî giran e. Bi rastî divê yek heq bidê wan. Wexta ku em bêjin ser 74, 73 fermanan muştexil in. Ev hejmarka gelkî gelkî bilind e, ecêb e. Erê rast. Niha niha ez û tu me fermana taliya Şingalê me bi çavê xwe dît. Me Rast. çapemeniyê, sosyal medya, televizyona me hemûçka me dît, bi çavê xwe dît. Bêje ev 71 û du du sê fermanê pêşiyê de kesî bi çavê xwe nadît lê wê demê belkî hê xerabtir jî kir. Rast. Serjêkirin û pîrek û dayikê me birîn û bilokirina ji xwe hedet ji ber wê kê derdê derdê wa derdê me kûr e bi rastî heqê me heya jî got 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 miletê me kurmanc wê kibê dewlet kibê heta û ên alîkar bê vî însanî însankî mazlûm e însankî medenî ye Rast. însankî aşîtîxwaz e ti şer û erîşa ti kesî di nakê. Ez ser vî tiştî tiştek din bêjim û em sualek her min sualê xwe din û bi rastî cem Daiş tew ferq tune a Kurd Êzîdî bî a Misliman bî a nizam çi bî kafiye ku tu Kurd bî bo serê te qut ke. Yanî Daiş wextê ku tê nabe tu Êzîdî ya tu nizam çî xelas tu Kurdî xelas. Yanî ji ba wan tu însanekî bêdînî bêîmanî ji wan re ferq tune ku tu heta Misliman bî jî. Rast e, rast e bira ew jî rast e saet xweş. Tiştê ku ez ser wê meselê dîsa fikrim erê her kesî got kurmanc bûn, kurd bûn, tirk bûn hemû çika got ev Daiş ku kafir in û ti girêdaya wan bi bi misilmantiyê nina rast e. Rast e belkî 10, 15, 20 neferê leşkervan bûn. Yanî ne lişkî ne hêzka mezin jî bûn. Lê tiştê ku niha ez gazina kim ji miletê xwe ji her kesî ji kurmanca ji tirka wexta ku niha ez zanim va grûpkek heya grûpkeka 10 15 hezar ser navê min mesela niha zêkî dîma ser navê min diaxivin û hereketê jî dikin û însana dikujin ez bi xwe niha birayê me misilman li cihanê milyarek û nîv hene ne milyarek û nîv milyarek û 700 milyon niha ew milyarek û 700 milyarek û 700 milyon gelo sed yanî hezar yanî 500 rabû got çima û ser navê me ştexilin Daeş no kino malmîrat no kibin yanî em qebûl nakin ku ser navê ser navê misilman misilmantiyê va insana bikujin em ne em ne tenê bûn gelek Xristiyan birayê me Xristiyan jî hatin kuştin yê ema bê herêma Mêrdîn ema bê filah gelek yê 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 nexweş û yê seqet û yê fikrê wan ne layê wan ew jî hatin kuştin û gelek camêrê misilman jî yê demokrat jî ew jî hatin kuştin û talîb yê ku bi hawara me hatîn jî em wan jî nas kirin dîsa ew jî kurmanc bûn. Vêca hebikî êşa wan hebikî ji hê wilo giran e heta heta abê me kurd in û heta abê heta wilo baweriya wan ji însanetiyê çûye rastî û tişkî wilo karê bêjê travma wan çêbûya serê xwe winda kirina mala xwe bê malbata te hemû çik serê wan bê jêkirinê tê dîn û her bê tişkî normal e vêca çîroka me êzidiya ev e 74 cara 73 cara 75 cara zevîdar 75 cara ya 75 emîn dernekevê li derketina yanî serê me hatina em zanin em ser çi şte. Va êşê me Kurda giyane rast. Ev sala belkî te re xerîb were bes ez dixwazim dîsa bipirsim ji bo yek însanê vî tiştî nizan. Zimanê Êzîdiya dayikê çi ziman e? Çi zimanî diştexilin, şorê dikin? Zimanê Êzîdiya hin her hin bêjin ji xwe nayê ku niha rabûyîn yê ku li va de mezin bûn yê ku li hemrê min û te ma bi kurmancî rastî jî kurmancî ye û kurdiya jî. Hin ji me qebûl nakin navê kurdî dî ser kurda rê niha mesela ji te re got lê kurmancî ya û kurdiya. Niha wexta ku di ser kurda biştexilê û êzîdiya divê tu bifikrê êzîdî koka kurdan e. Koka kurdan e yanî niha berî tu çiqasî tu vegerê tarîxê vegerê piştî sed, 150 sal, 200 sal li tarîxa bab û bapîrê xwe tê ila bibînê, tê ila bibînê bo şopa êzidiya jî nav de na. Li gora, li gora tiştê ku em zanin, gora tiştê ku em kitaba xwendiya. Berê dora 16 heta 35 milyon Êzîdiya bûn. Vêje wextan hem ser Êzîdiya ştexlin Xristiyanî xwe zanin va 2020 sal çêbûya. Êzîdî vêje dîsa 3000 sal 4000 sal hêjê pîrtir e. Yani ol olka gelkî gelkî pîr e û berî Kurdîtiyê rastî jî hebû. Rişta bêjim berî 4 sala berî Zumêra berî dema Mêda li herêma Mezopotamya hal wê herêma gon hem lê mînin em bê Sûrî û Tirkî û Îran ha em li wê derê mane. Wê derê çêbûye koka me. Ana ev tiştê nexweşatî serê we û gişkî hêlekê de berde. Niha niha dînê İslam dîneke tamam ne ne erqe. Yani ev tiştekî mabênê te û Xwedê de bes ne ew te ne erqa te na Kurdiyetî irqe diyanet hêlekê irq hêlekê. Mana cam we Êzîdiyatî irqe lê dîn e. Ê Xwedê bira ku layên ji te re gotî hebik kîlo cuda bûye di grûp çêbûne ez ji te re bêjim. Na tu ser xwe şorê bike. Wan xwe bêjin ez xwe ez xwe ser xwe karim bêjim ez em insanekî azad yanî netewiya yekî nasyonalîteta yekî Kurdiya. Yani tu kanî ji xwe re bêjî tu Kurdî. Ola me em Êzîdî ne. Êzîdî ne ser çavê min. Bes tu kanî tu xwe re bêjî ez Kurd im lê na. Tawa ez nikarim bêjim ez Kurd im ez kurmanc im ez ê kurmancî te em kurmanc in belê. Ez vî tiştî min xweş derdipirsim ser çava. Belê belê saet xweş wilo na yanî zaman tarîx de gîş bê wexta ku niha te tarîxê vegerînê ne vegerînê bi hezarê sala em ser Romê ştexlin. Hezkerê Romê zam çi. Berî çend sala bi hezar sala dinya bin destê wan de bû dinya. Niha tu bînê tu li ser İtalya eyşînê wilo layê şekalkê mayiya ne. Ew yek. Almanya Nazî Almanya Nazî jî dema 1930 heta 45 dikarê bêjê Ewropa komplet kirin bin destê xwe. Niha ew jî dîs parçekek maye. Heynî jî Osmanê Tirk jî Osman jî wilo bû. Ewropa em çi kiribû bin destê xwe niha parçê Tirkiye ji wan maye. Em jî kurmanc berê bêje em Êzîdî bûn ola xwe Êzîdî bû niha bêja em gehana derencekê ku em bê em kurmanc in em Kurd in û ji xwe olê me him Musulman in him Êzîdî na him Cihû jî hene him Xristiyan hene nava kurmanca jî her tiştê ew ser çava ew ola ew îşê wî hundirê wî de çi baweriya hebê ser sera ser çava lê ya di divê yek cih û warê xwe û erf û edeta xwe jî ji bîr nekê. Erê êna bi rastî lazim em tişkî bi xwe jî bifikirin. Yani dîn tiştekî mabênê te û Xwedê te de malê xwe de dikanî xwe ew bikî. Ez yek na Mislimanê cem jî yek yek ji wan fêm nakim. Em viqas mişkile ser me heyî viqas bînê Tirkî dibêje sornê me heyî 24 saet Qudus tenê difikirin. Ê na Qudus jî bifikir bi xwe pir bifikir. Ana niha te tenga tengî tengayî dayî. Pêşî lazim e tu xwe bifikirî û em ê her ne sualê xwe yî din cî da. Tu kanî ji me re bêjî li cem we Êzîdiya çend mezhebê we hene û çi ferq mabênê wan de heye? Belê bira. Saet xweş bû pirsa te. Nav me Êzîdiya jî em bêjin şêx şêx hene. Erê. Û pîrê me jî hene şêx ya ya diş xwe pîr in. Sê parça nanî bûne sê parça mezheb. Û xwe şêx û pîr hebikî li ser û edet ser olê sekinin ser yani her adetê me Êzîdiya sekinin. Hebikî dikarê bêje ser mirîdan e ya sêba talî ya sêya mirîdin. Yani dikarê bêje sê hene. Sualê min î din. Niha te got sê hene, sê ew ê we hene, tamam? Hersê mabênê hev da wan kanin bizewicin lê na mişkile hey. Ne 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 no mişkile hey yan ino nabe ya dibe tiştekî wisa hey. Belê bira. Divê berî ku ez wê cewabê bidim divê di xeber sê xebera jî ser wê mesele bêjim ew gelkî me girîng e. Min got tişkî taybemendîka mezin nav ola me Êzîdiya ji xwe got yekî din yekî li gora bawerkî di olka di nikare bikeve nav civata. Yani em bêjin tek dayikbûna xwe tu bê Êzîdî. Wekî di tu Misilman bê, filah bê, cihû bê, çi bê tu bê wela ez xwazim bibim Êzîdî yani dara. Şûrê zor goz bê kawla were ez xwazim te bikim êzîdî ya dew ceme nina. Û nava her sêka her sêkê ku min gotîn jî mirîd û şêx û pîr ew jî dîsa nav hev da jî nazewcin. Nazewcin. Çê navê. Dirê her kî nav nav grûpa xwe nav hesaba xwe bizewcin. Ew jî heye rast e. Ev tişta ji bo xortê êzîdî çunku ededê we jî belê û ne pir in yani milyonek in teqrîben. Ji bo xorta jî zewacê ne çetin e ino ji bo xorta ev tişta ne mişkile yî. Ê Xwedê çiqasî bêje ez ez nikam derwa bikim zêkî rastî dirust ez ê ji te re bêjim astengî hene çawa nin. Wexta ku niha ya şêx niha ser mesela şêx ez biştexlim şêx jî du şikil sê şikil hene ew jî dîsa di nav hev de nikarin bizewicin. Vêca di hijmarka me tî bênê milyonika belkî 900,000 hene zor a yanî li deverna zor a niha li Almanya jin dijin tu problem wê dê nina xortê me gên hev û zewicin û hijmara me maşallah zêde bê. Lê deverin hene deverin hene wê koçber bûyîn niha ez îşte dibêjim li Tirkiyê wê dera ku ez jê hatîm li waqa gundê me berê 20 bûn 30 bûn 40 bûn 50 gundê me belkî niha 100 200 însan tê nemaye. Deka vêce ji wî 100 200 însanî dê çilo bizewicê. Ev problema ku niha li ser ştexilin ev pirsgirêk ev zû dibe ser tê ser sekîna lê ne destê me bi xwe de ya. Niha navê zîdiya jî di meclîsa na meclîsek yeka bi ronahî ruanî ruanî bibûra yanî meclîsa ku ser olê sekinê û serokekî dijî Heta niha ji xwe Mîr Tehsin Begê bû, niha bûye Hesîm Begê kurê wî. Ew serokê dikarê bêje yê Êzîdiya yê dinyayê ye. Ew ser meselê siyasî û aborî û avakirin û her tiştî ew ser wê ser wê sekinê û serokê Ronahî Meclîsa Ronahî jî ser dîn û qewl û herf û edeta sekinin. Ev her du însan tekarin va qanûna degîş bikin. Wexta degîş kirin kirin, wexta nekirin layê layê her tiştî niha Almanya na gotin lampa sor li trafîqê xê ê ê ê sûc kî ser bişîn ne ceza ser bişîn. Bêje ew jî wilo bûye layê qanûn kama bêjin avê wexta gotin civaka Êzîdî de bê Êzîdî de bê divê di nav civaka zewcî rast lê ew reform lazim a jê gora fikrê min reform jê lazim ta hebikî berfireh bibe ji ber ku nîşter gotî berî ma ku 16 heta 3 milyon Êzîdî hebûn. Ew gelo niha ku dê de na niha hemû çikê ku bûyî misilman yê ku wan dema kalkê wan bêje dema dê bavê wan kalkê wan yanî yekî ku niha ku bê bê wala gora kitaba xwe malê ya malbatê ez karim ha şanî we bidim ez jî Êzîdî bûm ez xwazim dîs vegerim navê olê gora fikrê min divê êdî wê demê ew her du însanê ku gotîn ew her du serokê me çarekê ji wan bibîn vêca ne destê min de ya Ez ne kocek im û ne oldar im û ne ez jî mirîd im. Ez jî yekî sankî ji nav civakê me. Ez tek ez jî wilo daxwazîkê karim bidim bêje çilo biseknê çilo dewam bikê gelo roj bikê em bişewtin ser vê meselê. Ez nizanim lê talîkelîkik jî tê de heye niha li vê derê li Almanya li em li ser fermana spî fermana 75an diştexilin. Fermana 75 çi ye yanî wexta ku niha ne ku bê dilê xwe ne ku şûr wexta em dilê xwe bi kêfa xwe em hem bigirin mesela yekî Tirk yekî Alman yekî Afrîkan hermeta me ji hemû kere yanî yek transfer neke yanî li vê derê her tişt derketiya xortê me çûna serê xwe hin jê winda kirina hingana layê mişter gotî Almana hingana Na hingane yanî fermana ku li vê derê vê dê jî tên helandinê ew jî dewam dike. Divê em wê jî hey hej wê jî hebin. Deriye li ber xortê xwe li ber zarok ra. Erê rastiya ez bêjim ez kam vî tet vî tiştî tenê te bêjim her diyanetek xusûsiyatê xwe heye yani tiştê xwe yî xas heye. Nabe her kes ser biaxife û înşallah bizna Xwedê wan nêv hev de vî tiştî xwe re xweştir bikin. Sebî xort kêfê xorta jî were, kêfê giya were. Eva suala min î tewra talî. Niha ez wanî zanim, nizanim tu çito zanî. Niha Saddam Husên bi rastî ez wek zanim ino pir zilim li miletê Êzîdî kir. Li hepsê Ebû Xureyba nizam tu nas kî nas nakî li Bexdadê seda Êzîdî miletê me Kurdê Êzîdî kire hepsa û zilim li wan kir, seda kuşt. Ji wan cam wana mekteb venekirin, nehiştin zarok herine mektebê. Yanî pir tiştê nexweş li wan kir. Ez dixwazim ji te bipirsim ji bo çi yek însan me Kurdê Êzîdî hene meselen dibê na Saddam baş e û heta ana kêfê wan pir ji Saddam re tê. Xwedêyê me yê Êzîdî bila layê min ji te gotî fermana din berhev. Fermanê bûyîn û yên hal ber çavê me û lo dînin ber hev vêca bê ki bi zulm û zorê hê pîstir bû ku hê Bes ferman ferman e. Kujanê gelkî êşa. Ferman ferman. Ferman e rast e. Lê ez jî zanim tekiliya me gelkî bi Şingaliyê me jî heya ez jî xebatê wilo ser rêya koçberê me yê Şingalê jî min gel salek du sala jî kir ez wan baş nas dikim. Layîş te bêjim yanî însan cude ya fikrê wan jî cude ya. Hin bê dema Sedam bi me xweş bû yanî dîtin çavê xwe jî dîtin belkî ti zilm û zor nedîtin. Û parçekî din a bê wela gelek zilm û zor dema Sedam jî me dîtiya. Vê ji layik û niha ez te bêjim hina bê em êzîdî ne û ne kurd in hene û hina bê em serbilind û kurd hene. Li wê dema mesela Sedam jî çêbû. Layê ew enfalê ku kirîn Kurda û Helebca û nizam çi. Yanî heya ku ew gundê Helebca û bajarê Helebca belkî Şingalê jî dabû wê demê. Belkî hingî sekinandin. Dinya hemû kes pê hisa Amerîka hatiyê. Belkî destpêka tişkî îlo mezin bû. Nav Helebca dest pê kirê çûba Şingalê, belkî çûba Kuveytê, belkî çûba Tirkiyê. Yek nizanê. Lê ez bi xwe tiştê ku min dîtî ser Sedam Husên xwendî ne ji miletê xwer û ne ji miletê dir û ne ji miletê feqîr tu başîtî tu başbûn min nedît bi rastî. Tim bin zilm bin zilm û zorê de bûn û mesela dîktatorî ji xwe dizanê dîktatorî li ku dewlet bê ne baş e. Ku ser demokrasî bê û miletê te nav parlamento de bin û hem herf û edet oldar jî nav de bin. Ew ê tişkî baş bê, dolemend bê, dewletka xweş bê, vekirî bê. Ew li vê fikrê de ma lê ya Sedam Husên te halê wî talî dît bê ji ku qulê derê xistin. Ha, ji qul ji kerîzê derket yaw. Ji avê genî derket. Erê Xwedê. Û em giştine talê röportajê xwe. Dikanî tu çi dixwazî miletê me yê Kurd re bêjî? Belê, xeber xweş a bi rastî yekbûn yekbûn gelkî xeberka xweş a. Ku destê xwe her kes destê xwe bidin hev û ti cudebûn cudayî nekin neqaba olayî, neqaba ola, neqaba mileta ew tişkî baş e him neqaba me Kurda û him neqaba me Êzîdî nav me Êzîdiya jî layê min ji te gotî ew bêtifaqî heye ev rastî em destê destê xwe bidin destê hev ez ser mesela Tirkiyê ştexilîm Gelek gundê me, gundê me li ser vegerin vegerina welêt jî xebatê dikin. Ew jî çêbûya hêvîdarim rojkekê yanî çiqasî niha ez û tu li Elmanya ne. Elmanya ji me xweş a, karê me heye û perê me maşallah hene ew tişkî tişkî xweş a lê yeke di hundirûyê xwe ne rehet a. Rast, rast. Hundirûyê xwe ne rehet a. Vêca niha Ew fermana ku li wê derê rabûyî ya Şingalê niha hatin Almanya, belkî rojekê fermaneke li vê dê jî rabê. Dîsa êdî tê herê ku derê, cih û warê te li wê dê ne, herf û edet û erdê te û malkiya te û û û nizam her tiştê te li wê de ne. Tirk qubê dê û bavê te yê kalkê te yanî zanî ku cihê te li malî erdê te li wê derê. Vêca hêviya me ew a xweşiyê dîsa gund û cihê xwe, warê xwe dîsa ava bikin, em destê xwe bidin destê hev, em ti ferqetiyê û cudayiyê neqeba ola nekin. Ebikî ebikî hey ji miletê me êzidî jî hebin. Welatkî feqîr in. Va heta niha ez îşte bêjim piştî 4, 5, 6 sala hê 2000, 2500 keçê me nav destê wan de ne. Ev tişkî ecayib e yanî insana ku insanê ku niha wilo ser ketî. Ew ne keçê we tenê bûn, ew keçê me Kurda giya bû bes çi bikin? Çetin bû yanî rastî çetinî me giya hat. Mînekika biçûk niha însan teyara rin ezmên, rin serê dinya ne dibînin, rin yanî tiştik nina ku destê xwe ava nakin. Gelo çima nikarin bi rêya aborî bê, bi rêya siyasetê bê, çi bê alîkariya va însana bikin? Ha ku ew ava bibe hêdî dîsa baweriya me jî dîsa biratiyê çê bibe yani. Biratiya me bê wela ava birayê me alî me kirin em karin dîsa bi hev re jiyankê bikin. Ha niha me çapemeniyê me xwend sê çar roj dora sih 40 50 malê Şingaliya yê got kampê Rojava mînin kampê Tirk mînin vegerin Şingalê. Bibûra. Vegerin Şingalê yani ew jî pîrozbayîka mezin a. Erê. Erê. Û yekîtî û biratî û wekhevî û ha ava yani tişkî di go yek li ser vê meselê bêjin yew.